Jîn hewil biştin How make my natural wavy hair look healthier and shinier Ka çawa di pirçê xwe yê tabiî wavê xwe pitir saxlem ketin û pitir ku lem'a wê yan jî shine wê zêde bîtin. Tiştê êkê wê serekî tîpa min ew e ku tu gele nemîne ber ava germ. Ew gelek ya muhîm e. Ava germ gelek ya xirab e bo pirçê. Taybet ava me li vêrê gelek ya paqij nîne ya safî nîne. Ev tişte ekî di kartêkirinê li tubîetê pirçê diketin û pirç pê bê ser û ber dibîtin. Ya duwê şampoyê xwe zî zî neguhire. Yanî eger tu mecbûr nebîte mişkilek ge şampoyekê nebîtin neguhire. Û aslen şampoyê gelek kar neînin. Ew jî geleka muhîm e. Yanî destekê şampoyê bes e eger tu bizanî tu gelek meselen produkta meselen cêl û oyl û sosal pirça xwe nadey. Wekî dî zî bi zî pirça xwe neşû, ew jî geleka muhîm e ku pirç zêde tête şiştin. Ew tişta diketin ku pirça mirî frîz lê bihêtin û lem'ayê nemînîtin û hema wisa rexe birawestîtin. Û ji bilî vê hemiyê jî geleka muhîm e ku tu oîlekê yan jî dohnekî bi kar bînî ku yê baş bîtin bo new'iyeta pirçê te, ku piçekê sengiyê bide te pirçê. Ew tişte dê weketin ku pitir pirçê te wekî dibêjin healthy diyar ketin û şayînaya zêde bîtin. Or die ya çêkirî What's your favorite film episode on Netflix? Ew gelek xweş pisyar e. Min wextekî gelek gelek ser dikire Netflix. Nûke piştî ku korona hatî şînka min accountê xwe aktîv kiriye ve çunku min gelek wextê hey. Bes ev ku min hez dikir û min ser dikirê kîş bûn House of Cards min gelek hez dikir. Her wisa Suits min gelek hez dikir. Orange is the New Black min gelek hez dikir. Wes min gelek hez dikim. Kîşka dî Sons of Energy Sons of Anarchy ez gelek hez dikim. Ev jî ez diçim enî careka dî sekemê. Nûke haliyen ez ya Escobar, Pablo Escobar wê timam dikim. Berî çend salan min dest pê kiribû û min wext nebû timam bikim. Nûke şinîka ez gehiştime seasonê duê û ez dê temam bikim. Ji bilî wê min ser dikire êka kûrî. Kûrî wan yabanî bû. Kûrî. Min ser dikire helqeka kûrî hel ser Netflix. Crash Landing on You ez bim navê ew bû. Min gelek hejê kir. Vica ev tiştene ez hejê dikim li ser Netflix. What language would you choose? French, Spanish or Italian? Hmm, none of them. Çunku ez xwe kişan nizanim. Belkî heke ez îlla îlla zimana bi hilbijêrim. French, çunku min wextekî dersa Fransiyê hebû bes rastiya tişto ser fêl nebûm ji bilî Bonjour madame, comment tu t'appelles? Û je m'appelle Cîlan û merci beaucoup. Yani min çend sala Fransiye bû ez va tişta fêr bûm. Dibêjtin what are your tips to learn a new language? Tipsê te çi ne ku ez zimanekî nî fêr bim? Eger tu gelek hez kî zimanekî nî fêr bî, tu dişêyî dest pê bikî sekeye mesela dibêjin yan film kartûna yan jî helqa bi wî zimanî yan jî programa bi wî zimanî yan jî nûke di YouTube de gelekê heyên hema dersê zimanî diden yanî proper dersê zimanî di YouTube de tu şê bi xwe peyda bikî her zimanekê te bibêtin. Û yek ji cî jî ku gelek fayde diketin ew e ku mirov pirtûka bixwînî. Ew gelek gelek fayde diket. Mirov jê veket baştir e yan ne? Sebaret pisyara te Sûlîn wekî dibêjin piçekî ser nedimîntin ku tu behsî kîş parçê yanî ancak tu ser çava hemiyê wî. Mesela dibêjîn hindîke yê ser lêvê dane yan jî birîne adî ehtiyadî tu dişê jê vekey. Bes eger mesela te gele mişkîla mesela bêjin ya riya hebîtin geleka li vêrê heyn Wî haletî biya bî tu piçekî hişyarî xwe bî meselen ku hemî metod ne di baş in ku mirov miya pê re. Meselen dibêjîn wax ji wî tiştiye ku we diketin ku gelek xelkî reaction çêbin ku piştîngekî hesasiya xwe çêbin û tiştê dî jê nebaşê waxê ew e ku piçekî elastîk ya pîstê me xirab diketin. Yanî we diketin ku zîdir bo me xet bên û ku pitir wekî bên çermê te nerm bîtin. Ji geleka muhîm e ku tu bizanî ka tu dê çi metod bikarînî bo rakirina wan miya. Û eger ji xwe jî tu zanî miyê te gelek nê ser û çava, ekîd baştirîn tişt e ku tu lêzerî bikar bînî. Çunku bi wextekê dirêj ku tu wexsê bikar bînî yan jî dezî, ekîd tu dê ji vî tiştî êdiz bî. Vîca ew investmenta êk car tu bikey dê faydê te ket bo gela sala ku tu pilêzerekî bi xwe wan jê vekî. Tu soza xwe lî bejîtin pisyarekê pirça min gelek bûş û dirêj bû bes eve du sê saleke tête derê û kêm bûye. Çi bikem dê baş bît. Ekîd gelek tiştê tên ku tu çî bikey da ku pirçê te baştir lê bihêtin bes vî bi dewlî tu pisyar key ka eve tişteke meselen ka Tu bi xwe hizir dikî ku egerek heye ku pirçê te wisa êk ser we lê hatî yan jî tu bêjî meselen mayê salekê de hêdî hêdî we lê têtin. Çimku gelek cara meselen dibêjin ku kîloyek mirovî êkser çine serî yan êkser têne xarê, gelek cara medisîn, gelek cara stres. Yanî gelek egerê tên ku wet ketin ku pirça mirovî bi werî didin. Bica ewilî vê tu bizanî meselen ku eger tu hizira te de eger çi tişt e û eger çi ji bo egera nebîtin ya ji min ve tu dişêy meselen mihawlekê ku şişnayê dirist kê produktê dirist bi kar bînî Zêde neşidînî meselen pirça xwe zî bizî neşûyî. Bes eger tu bêjî xwe yekî ji vanî ne tu tişê seredana doktorekî bikey ku xas ku xas yê vî karî bîtin ku bişêtin bi diristî bo tende testa biketin û bersivekî bide te de ka eger çi tişt e. Sun Exhibition, Should you do eyes first and then the rest of your makeup or face and then eyes? That's actually a good question. Metoda min ez nizanim ka tu kurd yan ne te bi çi bi îngilîzî nivîsiye bes Ez bi kurdî cewab didem da ku pitir tê bigihem. Pisyar ketin bêjin baştir e min ewlî çavê xwe mikyaj ket yan jî pîstê xwe. Ez bi xwe heger ez mikyajeke tarî bidanim yê hefla ewlî ez çava çê dikem. Ji xwe jî wekî ev rû mesela ku mikyajeke pitir yê besît bîtin ez ewlî esasê xwe didanim û şinîka çava. Sêl 14 berwerî bêjtin tiştê naturals bo pirçê ku her ya can bîtin hez kêm bêjiye me melumat ser hindê bi te ye me. Min nûke bersivekê bi dirêjî ser hindê da. Û wekî dî jî min ew gotin ku ez dibim ku bi halêke maska çêkem yê pirçê li demekê nêzîk. Suad Hamid ya gotî Where are you from? I'm from Kurdistan originally but I grew up in Norway. Dist bêjtin cîlan pirçê te xelek e û yê nerm e an zivir. Ev tişta min berî nûkê behs kiriye ku tibîetê pirça mala me am yanî ev ku pirçê tu xelek xişkêt min. Hemiya pirçe we eger tu ji dîr ve bînî tu dê bêjî xwe min xwe jî tu dê bêjî neyê nerm e. Yanî wesa diyar naketin ji ber wê xelekiyê. Bes ku mirov destê xwe diketê yanî dirist bin eksî wî tiştê ev e ku tu dibînî pirçê min bi xwe gelekê nerm e bes nefsî wextî yê xelek e. Û ez gelek bi şans im bo tiştî ku axlebo pirçê xelek neyê nerm e. Umêd ez dibêjtin eger salon hatine vekirin heke xwe de hez ket ez dê ya êkê bim hê me defter pirçê xwe çêkem ser çawa bê. Çi wext tu bihê? Lîn Tûskî dibêjtin boçî caba rîsala nadeyê ji mêje li heviyê. Bibûre Lîn û hemî hevalê dî evî ku wekî Lîn dibêjin tu boçî cab nadeyî? Xwedê ez nagehem cab dem. Bo min gele gele name tên rojane. Û ez hez dikem hîn min bigehen ez ez hez dikem yanî ev şêm êkêke caban gû bidem. Bes binehin gelek êdî ne ez ne kes êdî neşêt enî rojane caba enî îlla tu hemî şûlêt xwe pêlî heyata xwe xirê pêlî spêdê heta êvarî bes caba nama bidey heta ku tu vê rageyî cab dey. Ca biborin ku ez neşêm caban ku hemiya êkêke bidem. Hindî ji min bihêtin ez mihawile dikem vekem û hindeka cab bidem be pilêbûnî be ez nagehem hemiya we bikem. Helo. Helo. Alo. Hîn bînim bû min şûlek ber re çêbû ez çûm min ew şûlek kir û careka jî zivirîn me ve digel outfîte kirî. Her çawa bîtin em dê zivirîne pisyarê dixwim. Diyar za xwe dibêjîtin please wo köper du vaffel järnet ditt och ingredienserna ifra. Vaffeljärn tu çê dikaneka Ez bêjim weke gele marketê mezin jî tên, Hevlêrê gele ciha tu xweynî, ez bar dikem Duhokê jî gele cihê tên ev ku tişta aman û tişta lê heyîn taybet ev ku ji derve tînin tu dişê bixwe li wêrê kirî û ka tu çi dike tê de gelek husna ye hewce nake tên tu ya hazir wekî nerî ci bikirî hema tu dê sekine ku li bîra min an ne bû wafla hêk şîr nîvişk baking powder Bakî pulver û çi dî? Siltoyê ekê xweş e bişingê mirov gel bixotin. Şekir. Ev me tişta ne hema. Tu şey Google bike yanî dibû te hêtin. Bes ne îlla tu hevîrê wê hazir kurên tu çê bixwin mal. Cîlmekê fans bêjtin bi xwedê bi xwedê ez hind heşte dikim. Hindî vê dinyayê xirê ba nakim êk hindî me heşte diket. Ez jî gelek heşte dikim. And I miss you so much. Paşîngeheke xweza çê werin salonê. Çi esasê baş e bo serûçavê dûhnî? Nûke ne geleka muhîm e ez bijime te îlla meselen Dior an jî îlla Smashbox an jî îlla îlla îlla. Her foundationeke tu dikirî tu dê ser foundationê dê çêkin bo pîstê dûhnî, dê çêkin bo pîstê hişik, bo pîstê combination. Ca tu dê çikê her çi foundationa tu bikirî ew hingî li ser te ye ku tu serkê meselen ev foundatione ka ya oily ye yan jî ne ya oily ye û ka bo çi pîst hatiye çêkirin. Yanî nûke ez navê deh foundationa bijime te belkî tu kursanê dest xwe vayê neyînî. Bes ku tu foundationê li vê rê dikirî tu bi xweşê seqalkê bixînî ka bo ser û çavê dûhnî ye yan ne. Boç tu bi êk car behsî maska nakey û nadanî ser snap yan çêkey we'd bi xwedê dibin ku maska çêkem xilas. Yanî 50 salê pisyarê din ku xir serendê ne ku ez maska çêkem û madem hûn ku hinde bid ez maska çêkem ser çawim dibin ku çêkem. Tu çend salî û rengê te yê serekî û ew kîj hunermend e dengê wî xweş dev te serkeftî bî. Uff. Ya ewilî çend salî ew me gotî 28 im. Rengê min ê serekî ez bêjim haliyan reş e, ez gele gele heş reşî dikim. Û ka çi hunermend dengê wî xweş e def min, mane dinyaya ka hunermend da heye, ez tu behsî Kurdayî, Erebayî, piyet Ewropî yan jî Emrîkiyayî her çaw bîtin ez neşim gotim mesela dûna babçinê medet bijme te dengê wî an dengê wî xweş e. Bes me Kurda hindek dengê te ecêbê tên. Gele stranbêjê di erebê tên ez gele hejê dikim dengê te xweş in. Ji bilî stranbêjê biyanî ekîd meselen yê Emrîkî gelek yê Ewropî. Bi dest neşim çi nava bidem ev te. Bes ez bi xwe şiwa me ez guhê xwe didem gelek musîkeka mîks. Yanî stranê min şêt straneka kurdî biçîte straneka Beyoncé ji Beyoncé şêt biçîte stranbêjeka Nerwîc Husa yanî gelek ya balave tu şê bêjî. Ekî gotî what does love mean to you? By the way you're so beautiful. Gele spas. What love means to me? Hmm, ka hejêkirin bo min çi mane det. Ez bi xwe dibînim yanî di heyatê de mirov gele gelekî pêtî bê hejêkirine û ne îlla ez behsê hejêkirina du kesa me ku hejê ku dikin. Bes hejêkirin bo meselen dêk wa bite, hejêkirin bo şûlê tu dikê, hejêkirin bo habiyeka te hebîtin, hejêkirin bo meselen eke te sayek yan pişîkek hebîtin. Weşim ve her tiştê ku mirov hejêkirinê bike te tê de çi relationship bît yan jî çi tiştekê dibîtin tu dişêyî wî tiştî gelek can digel xwe wekî dibêjin mezin keyî û bi wextekê dirêj hêliye digel xwe. So ekîd her tiştekê bi hejêkirin bihête kirin baştir e bi dîtina min û bê hejêkirin jî yanî dê wekî dibêjin di dinya rastî ya ji me be. Dilxwaz Dûskî dibêjtin Who is most important person in your life? Thank you my heart. Spas Dilxwaz ku girîngtirîn mirov di heyata min de kî ye? Zehmet ez bijime te ev kesan ev kes e. Çunku min gelek gelek yanî mirovê heyên di heyata xwe de ku bo min gelek gelek girîng. Tu çê bêjî aîla min hemî. Hege îlla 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 êk mirov hilbijêrim ez dibêjim dayika min û bavê min. Bes hege îlla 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 êk dayika min ekîd. Yanî ew bavê min hejêkna min bû taban dêk bavê min hindî êk e. Bes weaknessa min di vê heyatê de dayika min e. Ca ekîd dayik wekî gelekê dî bo min gelek ya muhîm e. Neşan Şerefanî serbilindî min te keça Şerefanî ya gele sipas û ez çavên we hemî wekî gel maçî dikim û gelek bo min comment tiştên Şerefanî hatîn û gelek hevalê dî ku destxweşiyê li min dikin gelek gele spas û hîn gelek keyfa min dî. Dayika Muhemedî dibêjin Cîlan erê çawa Netflixî çê dikin hindî tê me çê nabîtin. Xweda pisyarê gelek baş min kirî. Û Netflix viya bîtin yanî gelek opsnaye bes viya bîtin te hesabeke banqê hebîtin çunku heyvane mirov gelek tiştekî kêm min dest nizanim 10 dolarin 11 dolarin tiştekî wisa bes hesaba banqê pê dibêt. Please tiştekî nîşa me bide ku shape serê xwe pê girovir keyn an can keyn. Tu behsî serî yan jî ser û çavayî. Qise di piştiyarê negihiştim. Tu şê paşingê bo min namekê ser Instagram xwe rê key û piz ronkê pisyara xwe ez ê mihalê kem cewaba te dem tu zanî çi ew navê profîlê ye. Naz 25 biştin tu bi xwedê cîran îlacekî bo reşatiya bin çava min snapê jî bo te firê kiribû te cewab neda. Rastî ew e Mehnaz ku gele pisyar bo min tên sebaret reşatiya binçava û reşatiya binçava şê jî gele egera wê tên. Be dûş egerê serekî ew in ku êk wekî bênege mir di aîlê de hebîtin meselen wîratî ye geleka bo ji hindê dihêtin û ku wîratî bîtin gelek zehmet bîçtin îla meselen botoksa bişê tu sayê hênûke ku tu pişeyê bi kar bînî. Bes ku rêkeka tebiî ku tariya tiya binçava yan jî ev wekî bijne dark circles ku biçin Gelek zehmet rastî yanî kirêmet heyên bi kar tînin xwe dendek dem sala jî bi kar tînin be çi fayde jê nabînin okê belkî piçekê vebîtir lê bêtin bes reşadiya bin çava gelek ev zehmet e biçî taybet wekî me gotî heger bîratî bîtin yan jî di aîle de hebîtin ji bilî ve hemiyê wekî dibêjin ekîd nivistin geleka muhîm e tu meselen dibijîn ya healthy bî ku tu tiştê baş bixwî çavê xwe bide xwe. Belkî ew tişte biçekî we biketin ku ha xirabtir lê nehêt. Ku ez diniyasim ku zîbzî meselen ku mikyaca xwe paqij dikin, miskara xwe bajê venakin û ew reşatiye, ew pîgment yan jî ew rengê ku di miskarê de heke salekê duwa sêa her şev meselen ma pê ve ser vî pîstî, ew tişte jî gelek cara we diketin ku pîgmentation e wekî mesela tatûyê wekî mesela deqê bila bîtin, diçîte nav pîstî de û ew reşatiye dinînîtin. Ji ber ne geleka muhîm e ku binçavê xwe baş paqij ken îcar piştî ku mirov laynerî danîtin yan jî miskarê berî binvîtin. Ew geleka muhîm e da ku xirabtir lê nehên û rengê tarîktir lê nehêtin li gel wextî. Çima ez kene bo pirça xelek jîm ez dê vê bersivê bo te gele baş dem di vîdeoyekê de. Ev bike min de tiştekî nayên ku ez dê maskekî çêkem xas bo pirçê xelek. Taybet ê wekî min meselen ku mêş kirî û pirçeke xelekê we xirab bûyî û ku dê ça mirov çê çêke te ve bico çavarê bo ez dê maskê kemer te de xwe dide maska kemer te de ve gele gele bi sêra maska kir. Huzûrî ne cîran ez gele heşta dikem hîvî dikem jiyana xwe de serkeftî bî love you so much baby gele sipas evim tu kiçikeka biçîkî çavê te maçî dikem û ez jî her wisa gele heşta dikem. Êka diya gotî tu wêna jî dikêşî ba e tu şey bêjî hindî tasvîrekê min indoors yan jî jûr ve havîte girtin min bi xwe bi xwe girtî. Çi yê nêzîk bît, çi full body bîtin, vîdeoyê xwe ez bi xwe çêdikim. Yanî pitir ya karê xwe ez bi xwe dikim. Îla meselen outfit picturekî yan jî tiştekî special ku ez derve taswîr dikim ew hingî ferq e. Bes pitir ya taswîrêt min yan jî ew wênêt min e bit ku ez tînme xwarê min bi xwe digirtîn. Û ez bi xwe edît dikim û dikeme tine. Sîsen ê ki dibêjin xwezîka min gel te şûl kiriba. Sîsen heke tu zîrek bî û te hez li ser şûlî hebî ez hez dikim tu xwe nîşan me bidey belkî. Mirov nizanî belkî. Perwer Mizîrî dibêjtin tu peşimanî ser niyasîna kesekî û çi tişt e tu gelek peşimanî li ser. Gelek xweş pisyar e Perwer. Belkî heke berî çend sala ku yeke pisyara ji min kiriba min gotiba filan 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 filan. Bes ku ez hizira xwe dikem nûke. Çi tişt nîne di heyata min de ku ser min re borî Ku ez bêjim an xwezîka ew neçêbû, an xwezîka me ew nekiribû, an xwezîka wisa, an xwezîka wisa. Çunku her tiştekî ez nav re borîm ya bûye yek ji egera ku ez ebrû li bêrê bim û a hizire min hebî teva ku min heyî. Vija bilakis her tiştekî xweş yan nexweş ser mirovî de borîtin viya bî mirov seketê wek wanek, waneka heyatê tu şê bêjî. Weş min ve ev yek ji wareka ye ku her mirovek pê form dibîtin yan jî her mirovek pê çê dibîtin û pê ava dibîtin. Vêca viya bîtin mirov bi çekê zira xwe biketin. Peşêmanî bi çi şikla harî te naket? Bi çi şikla? Yanî ji bilî hizra negatîv yan jî hizrê nexweş çi tiştî peşêmanî nade te te. Dijberindê jî şina tu birînî bêje ez peşêman im bo filan û filan tiştî. Bilakis tu dibêjî filan situationî ez filan tiştî jê fêr bûm, filan mirovî ez filan tiştî jê fêr bûm, filan şûlî ez filan tiştî jê fêr bûm û tu di wan bi xwe ke ders û experience bo rojêt future yan jî ev rojêt ku bihên. Vêca peşêmanî ya ji min ve ya ya xelet e. Mirov peşêmanî tiştekî bî. Ez bêjîtin biriyê te tatû ne, nexêr biriyê min ne tatû ne. Dilnaz Berwerî bêjte navê drama xwe ya Kûrî bêje ez jî dê sehkemê bê zehmet. Crash Landing on You ez ê bi te li vêrê jî nivîsim da tu bibînî gelek xweş helqe ye. Bes gelek ya niza çawa ye ma deqekê tu dê kekenî deqekê bî tu kegirî. Yanî mûdê te tosan e çi nexwarê têne serî. Û Kûrî jî pê gotîne bo hindê yanî tiştî gelek Dramatic lê dikin. Bes ya xweş e gele gele helqê. Tu çend ji heyata xwe razî? Ez am gelek elhemdulillah ji heyata xwe razî me çunku ez îhsas dikim ku ez tiya di nav hindek mirova de ku gele heş min dikin û ku gele min bi ser bilind in û ew tişte bû min bi dinyayê hemiyê dînîtin wekî dî heke min fikra xwe di karî de biketin elhemdulillah ez gelekê ji karê xwe jî razî me which I'm happy thanks God. I'm super happy. Deriyê gotî çavê te çi reng in? Qehweyî ne. Qehweyê ne gelekê tarî yanî qehweyê vebî tu şê bêjî. Derê got dibêjin tu boçî car ser heyata xwe naavî wer her kesekê behsî jiyana xwe diket bes nizanim tu we nakê. Ya ji min ve ne hinda muhîm e ku ez wekî dibêjin heyata xwe wekî Pirtûkekê wisa vekin bo hemiya. Hindekê heyîn hez dikin kî dibêjin heyata xwe şexsî bi xwe pêlin û ez ji wa kesa me. Hingî ji min bêt tiştê meselen yê rojane yê sivik yê ku ez dizanim meselen dê xizmeta geleka ket ku ez belav kim ez ê dikim bes bo mesela tiştê private yan jî ku bi kîratî biçime di nav heyata xwe de wî tiştî digel bi hezareha hezareha mirova belav bikim. Ew ne style min e û ez hez nakim wî tiştî bikim. Hîn tu dikî dibêjin please xurfa xwe taswîr ke. Ev pisyare jî yan jî ev pêşniyare jî gelek gelek ya hatî bû min. Û ez hez dikim we bikim. Bes haliyên xurfa min piçekî bi serûber e. Heger xwedê hez ketin li van nêzîka em çûyîne cihekê dî. Ez ê paş xurfa xwe bi diristî dî bi dilê xwe çêkim û dê digel hingo belav bikim da hing bibînin. Derya Silêvaneyî, Tu boçî hindek cara behsî maskê ser û çava nakey, tu behs bikey ne baştir e çimkî pirtiriya dizanin mikyacî dizanin. Ew gele rast e Derya û tu jî êk ji gelek in ku gotiye min maska ser çava. Ez ê bingo maska çêkim. Lana 13 em hez dikîn tu her roj snapa bînî xwe û me behsî maska û tiştê wisa bi me çêkey. Ser çavala Waad xilas xilas maskin êdî. Pisyareka dî ku her geleka ji min girî ew e ka boçî Snapchatê min yê girtiye yanî ku ev hevalê min nebîtan jî heval nebin digel min neşin nama bûn firêgen. Rastî ew e ku min carekê dua hosa bo 20 deqekayê vekirî û hin namet hên yanî namet hên û heger ez nevekim ew kese gele êdist bin. Ji ber hindê jî ez ne mirtah bim ku ez dizanim gele name bo min cihekî bên û ez neşêm vekim. Ji ber hindê jî min Snapchatê xwe yê girtî çimku rastî jî şekilî digele cara hindî aktîv dikevte ser. Darîn Akireyî bêjtin tu heş min dikey ez mirîm bo te û li Akirê hemî dibêjine min tu şiklê cîlanê didey. Ez hez dikim tu tesîreke xwe bo min firêkey Darîn da ez te bînim. Ra Wendullah dibêjtin maskek heye bû pirçê hişik piştî mêşê pirçê min yê hişik bûy. Nûra I feel you weke xwe de hez ket ez ê maskekî çêkem xas bû pirça mêş. Pisyara ku dibêjtin Cîlan Krêmet Klînîk baş li mirov kar bînîtin ev ewil care dê bi xwe êkê kirim. Ekîd Klînîk êk ji wa branded gelekê baş e bû skin care vica tu lê peşêman nabî. Heyîn ya gotî helo Cîl Baş e tu dişê her rengekî bi derixî bi pirçê û çendê çêdikî. Û mesela her rengekî û bi çendê ev her du pirsyare ekî digirêdayî newiyeta pirçê ne ku di hemî reng bû çê bin yan ne pirça hey geleka tevî pirça hey çi cara reng nekiriye bes ba miyê wê yê tenike û tehemilê naketin nefsî wextî mesela dibêjin hindek rengê extreme yê tên ku mesela dibêjin heke yekî pirçe wê reş bîtin û hesket ekser kete platîna jî gele veketin ew hingî wekî dibêjin biya bîtin bîte prosesekê dirêj da ku pirç nesojîtin û pê xirab nebîtin û bo mesela çendê jî treatment ji treatmentê ferq e em neşên bîjne de filan tişt bi hindê Ew dîf pirçê dimînîtin û dîf wî wextî dimînîtin ku di çend wext û product bo wê treatmentê çin ku mirov ser wî newê pirçê diketin. Eger tu mesela behsî pirçeya xwe bî wisa rengek hebî tu dişê peywendiyê me bikê li ser Cîlan Salon and Clinic û em dê bersiva te deynî. Pisyareka dî dibêjîtin kesek di dilê te de heye em boyî be ya di dilê min de. Gel helî ket hevala tu bes tişta newekî ne li gundî. Heke ez ji hatim dibine du tişt dilê min de boyî û helîk. Xwedî û çêkirî do you speak Arabic? I don't speak Arabic. I mean, I do understand a lot of Arabic, but I don't speak Arabic. I mean, if I do, I talk like a 3 years old kid, that tries to say something and can't find the words. That's me speaking Arabic. It's Supernova is asking, where did you get that chain necklace? Please answer. My golden chain necklace is from Gina Tricot, which is a, I'm not sure if it's a Sweden or Swedish store or Norwegian, but I'm sure that they also have that clothing store in a lot of different countries in Europe, and maybe also you can order online. I'm not sure about that. But yeah, it's from Gina Tricot. Naz Mizîrî dibêjin tu piştevaniya businessê biçîk dikey eger e çawa? Wan kesa evet ku wekî bên destpêka wa yê businessê wa êkcar evet ku businessê private vedikin û kesêt ku wekî dibêjin genc bin û muhawela tiştekî bikin ekîd ez harîkarî wa dikim û ez pê xweş bûm ku ez harîkarî wa kesa dikim çünkü ez bi xwe jî rojekê wekî bimya pêtivî bûm ku hindek piştevaniya me bikin. Me yekê bêjtin cantirîn tişt û hez dikey rojane bibînî. Heke te got başevane te bêjim hey ez gelek freaka heyvê me ez nizanim çi mesele ye heyv li kîrê bît ez bibînim. Bes rojane tiştê simple wekî meselen ez nam ku ceribandî yan ne bes heke meselen esmanê safî bît û tu biçe bin darek rastî û sekê esmanî çişindê cantir nîne. Wisa ku belg biçekê hewa vê dikevît û tu esmanî nav re dibînî yan jî wisa tişkê heta ve nav re bin. Tiştê wisa simple heyata min xweş diket.